Teşbîhê zulfa dilberê zanim perîşanî mela. Teşbîhê zulfa dilberê zanim perîşanî mela. Zanim perîşanî ji dil bêhed bêşanî ji dil. Zanim perîşanî ji dil bêhed bêşanî ji dil. Teşbîhê biryanî ji dil billah ne insanî mela. Teşbîhê biryanî ji dil billah ne insanî mela. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Piştî hefteyek dî derbas bî em dîsa bi hev re ne hîn bi xêr û selamet hatîn. Qesîda pêncê, qesîda ku di derxest ev kitabên bi dest hatîn, destxetên ku me peyda kirîn siralama pêncê ye. Yanî ew jî çîn çîn kirin dest pê dike. Mela di vê dê de dîsa eşqa xwe, evîna xwe, xwestekiya xwe, daxwaza xwe ya îlahî hinek metaforên fizîkî didîne ziman. Yanî ew tiştên ku ne berçav in ji alema berçav nimûneya çêdike, mîsala tîne, eşqa xwe ya îlahî di dîsa dide fêmkirin. Melayê Cizîrî Di Şerqul Ewsat ku tê gotin Rojhilata Navîn de çar ezman dixebitin, çar ezman Kurdî, Tirkî, Farisî û Erebî. Va her çar ezmana di dîwana xwe de cih tîne, di vê şerê de jî cih tîne. Lewra ew ezmanên vê herema ku em tê de ne. Hakeza Seyda Belaxeta erebî dişixulîne. Mesela li vê dê de telmîh ya wî heye. Telmîh ew ew jî çeşîtikê belaxeta erebî ye. Îşareta Zule Belqîs û Hazretê Suleyman û evîna xwe û mehbûba xwe welê qiyasik mîsalik welê çêdike. Heqîqeten ku tê gotin kompozîsyonek gelek xweşik pêk tîne di vê qesîdê de. Teşbîh, senetê teşbîhê dîsa bi cih tînit. Meşoqa xwe teswîr dikit ewilê. Vîna xwe, evîna xwe jê re îfade dikit û paşê jî meqseda xwe dikevit. Yanî qesîde paşiya di qesîda xwe de bi meqseda xwe dikevit. Kurtînî naveroka qesîda em bixwînîn hema bêje ev e. Em ê ewilê ser xatirê ku guhê me hîn bibin. Em ê şeş beytika, 12 beytikin. Em ê şeşa bixwînin. Û em ê paşî mane bikin, em ê dîsa şeşê dî bixwînin. Diqene welê heçî hevalê ku telefona de an nexwe kitab destê we de ew jî teqîb bikin. Belê. Çîn çîn kirin zilfên siyah kesk etlasa dîba qeba. Êdî nîşan nabin xuya têkil kirin lazim seba. Min dî seba dayê seher ma darê bedrê kir du ker. Qews û qezeh jê hate der dîsa bi zulfan re teba. Îro ji mel bedra temam ember feşan bin sed selam. Ey hudhudê şêrîn kelam ehlen we sehlen merheba. Min dilberek wek dur heye mehbûbê şêrîn sur heye. Husn û cemalek pir heye Belqîs sifet mesken seba. Şûx û şepala mey perest ew zalima hişyar û mest. Vê nameyê xevdê videst fî teyyiha neşrun neba. Heta vê derê em ê dîsa biçin serî. Çîn çîn kirin. Çîn çîn biska yarê ku serê xwe şeh dikir ew biskên ku pêş eniya xwe ve pêş rûyê xwe ve diberdit yanî hûlê çîn çîn kirin yanî welê em bijî çînî çînî biklum biklum yanî zilfên siyah siyah Tirkiye me goya seyda hemî ezmana pêk tîne ev zilfên xwe yê reş çîn çîn kirin yanî alê çîn çîn kirin û serrî de kesk etlesa dîba qeba kes atlas fîstanê wê atlasa keske Qebayê ku li ber e jî dîbac e yan ku ermişm e, îpek e. Êdî nîşan nabin xuya. Yanî nîşanên enya dîlberê, nîşanên enya mehbûbê ew biskên ku ser de hatîn naxweyên, ji ber wa biska naxweyên. Yanî biska nîşan winda kirine. Têkil kirin lazim seba. Wextê vêca bayê sibehê tê, bayê sibehê aşiq hemî vî bayê dişixulînin. Ew ba vêca wextê li wa biska didin manî me tê û diçe. Hêdî têkilî hev dibe. Cana dixweyê cana winda dibe, têkil hev dibe. Vê dê de Seyda dibêje kî ew yara min, ew dîlbera min, ewa ku fîstanik li ber etlesî ye, ewa ku ebakek ermişmî li ber e, ew pirça xwe ya reş şeh kir, çînî çînî kir, ser wan nîşanê dêmê xwe yên şirîn de berda. Hêdî min ew nîşanê li dêma dîlberê min nedîtin. Lê belê winda bî sibehê wextê veca bayê hat li wa zilfa de ew zilf hali çûn û hatin çûn û hatin min carna ew nîşan didîtin min carna nedidît ber min winda bî têkil bî têklî hev bî yanî dîtinek min bixwesta ew dîtin çênebû ema Nîhayet tevlî hev dibî ku ez xweşik nebînim di vê şe'rê de vê dibêjin. Dîsa eşqikiya wî îlahî ye. Kes mewcûd tiştê hazir gereke em ji xwe re fêm nekin. Min dî seba daye seher. Ma darê Bedrê kir du ker. Qewz û qezeh jê hate der, dîsa bi zulfan re teba. Min dî, em ê dîsa kelîme kelîme bibêjin, seba min sibehê bayê sibehê yanî. Min sibehê de dît, dayê seher bayê seherê dayê. Yanî min sibehê dît, bayê seherê lê da. Seba ewilê mana sibehê ye, seher vêca bayê sibehê ye. Ma darê Bedrê kir du ker. Bedr heyva 13, 14, 15 heyva 15 şevî ye. Behsa rûyê dilberê dibêje Bedr. Jê re tê gotin Bedr hewqa xweşik e. Te dî heyva 14 rojî gelek rohnayî jê diçe. Yanî ma darê Bedrê ew zilf dora wê Bedrê ku rûyê yara min e Kir du ker. Yanî bayê wextê lê da ew bisk bîn du qet. Qetî hivir ve çû, qetkî viya lê dî ve çû. Di navê de Bedr xuya. Yanî rûyê wê wek Bedrê xuya. Qews û qezeh. Qews, qezeh, em bêjin keskesor. Ne? Qews û qezeh gök quşaxî tirkî tê gotin, em bêjin keskesor. Mela li vê de dibêje qews û qezeh jê hate der. Wextê bayê lê da biskê wê hinik vir de çûn hinik vir de çûn ew Bedir xweya wek keskesor di nêvê de derkevarê çêbî. Dîsa bi zilfan re teba yanî zilf jî çûn hatin ew pirça wê jî çû hat. Di nava pirçe re qews û qezeh jî derkeş derve. Yanî bêje Wextê mû berhev bike vêca, vê wa çend gotinê he berhev bike. Hebîba min ew pirça xwe ya reş şeh kir bi ser heyvê de berda. Ser heyva 14 rojî de berda. Heta sibehê bayê seherê vêca lê da, pirça wê bî du parçe. Wextê bî du parçe ew Bedir nav re xwe ya wek qews û qezehê wek keskesorê nêv zilfa re ew zilf hevdu re teba. Yanî ew zilf nav hev re xwe ya. Yanî teswîrek ecayîb pêk tîne. Yanî vê teswîrê însan bikare hebîbê xwe yê heqîqî bide ziman, bîne ziman. Ancak ku mirov keve di vê alemê de mirov bizane. Yanî em belkî lafzan du tişta dibêjin ema gelek tiştê ku manî me lazim e ruhê mirov jî di wê dê be. Ez dibêjim qey va dersê borî de jî me got heta ev însanê di vê alema tesewufê de ne tiştê xwe yanî heyata xwe dibêjin. Tiştên dijîn wê tiştê dibêjin. Tiştên dijîn ew bi xwe Tirkî tê gotin yaşamış dikin wê tiştê dibêjin. Pratîka xwe dibêjin. Bêjin em behsê ji wan dikin, em hikayetê ji wan dikin, dûrî hev in. Lê em ê dîsa bê hikayeta xwe dewam bikin. Îro li me li Bedra temam. Bêja em ber feşan bin sed selam. Ey hudhudê şêrîn kelam Ehlen we sehlen merheba. Me goya Seyda senetê belaxeta erebî telmîh, îşaret kê dişixulîne. Îşareta Belqîs û Suleyman di Quranê de sûretê Neml de derbas dibe. Ji 27 heta 47 ayet behs dike. Di vê dê de telmîh dike yanî îşaretê dival ve. Bêje me îro dît Yani bedra temam vê qasid kî rêke cem hebîba xwe. Bêje ey qasidê min, ey hut hut, ey ew kesê ku ji dêl min ve biçe xeberê bibêj mehbûba min re ji hebîba min re. Li wê bedra temam dîsa tên behsa rûyê wê dike yani li wê bedra ku tam e heyva 14 rojî ye, 14 şevî ye. Em ber feşan bin sed selam. Sed selama lê bike. Lê her selamkî jî bila em ber lê hatibe reşandin. Yani selamın welê rût û pût ne. Em ber di nav de ne. Selamın şirîn, selamên xweşik. Vêca ey hudhudê şêrîn kelam. Ey ew hudhudê vêca bibe qasid cem me Û biçe ehwalê me ji mehbûba min re bibêje, ba çiqa kelamê te şirîn e, çiqa gotina te xweşik e. Hingî tu bi cem me rûmet dibî pê vê qasidiya xwe. Ehlen we sehlen merheba. Yanî tu ehlê me yî. Tu ehlê me yî yanî ehlê mirov mala mirov çiqa rehetiyê di mala mirov de dibînit. Hewqa qîmetê te heye. Çi daxwazê te jî hebe sehl e, rehnayî ye û hêsanî ye, tu nerehetî ji te re nînin. Merheba ji te re jî. Madem kî tu qasidî di navbeyna min û mehbûba min de, ew qîmet piçkê digihê te jî yanî. Hudhud jî pê qîmet dibin. Dibêje îro Ev mehbûba min a ku wek heyva çarderojî navê wê Bedr e. Ev silamê ku bêhna emberê jê tên, ember lê hatî reşandin. Ey hudhudê şêrîn kelam, tu jî selamên min ê tejî hurmet û mehebet tê ji diyara min re bibî, mehbûba min re bibî, ehwalê min jê re bêjî, weziyeta min jê re bêjî, eşqa min, evîna min, daxwaza min tê ji tê erz hal bikî. Seb xatirê vê wezîfa te tu li cem me gelek qîmetî, çiqa rehetî û xweşiya te bivê li cem me ji te re heye. Yanî tu jî cem me qîmetî. Bica derdê xwe jê re dibêje. Yanî bêje guhê xwe bide min hut hut. Min dilberek wek dur heye. Dilbera min, mehbûba min wek durê ye. Yani sıradan ne sıradan tiştke min dilberek heye lê welê wek dur e. Dur çiqa qîmet e, ew dilbera me ewqa qîmet e. Mehbûbê şêrîn sur heye. Mehbûbê min e. Ez gelê jê hez dikim xebera te jê hebe. Şêrîn e jî sur heye yanî cazîba wê jî heye. Ne hema welê şirînik tune ye. Mirov cezb dike, mirov xwe vedibîne wek wek miqnetîs tişta dikêşe cezbikiya wê jî bi min re heye. Tirk bêjin elektrîklenme. Husn û cemalek pir heye. Ji hudhudî re dibêjin. Husn û cemalek zêde zêde heye pê re. Tu vê mektûbê xelet nebî, nebî bidî derek dî ha. Belqîs sifet mesken seba. Wek Belqîsa ku cihê wê seba ye li Yemenê, Ew Belqîsa ku Hudhudê Suleyman aleyhîsselam mektûb jê re birî ka ew çi ye, ev mehbûba min jî ew e, sifetê wê jî eyn wek sifetê wê ye, xebera te jê hebe tu mektûba min xelet nebî tu dera. Bije Hudhud ez ji te re ehwalê xwe dibêjim, ez dirûma xwe ji te re dibêjim. Me'şûqa min ev derece bi qîmet e, ev derece biha ye. Xebera te jê hebe tu vê mektûbê şaş nekî, nebî tu derdî. Şox û şepala mey perest. Hê jî sohbeta wî bilbil re dewam dike. Şox e, şox û şengê, ne şox e yanî qameta wê bilind e. Wextê xwe têjînê ba ber dikeve. Ew qe xweşik û delal e. Şepal e. Ev her du jî kurdî ne. Kurdiya me cizîriya meyperest e. Yanî şeraba eşqê mubtelayê wê ye. Ew derece hema her wextî mirov pê ve girêdayî ye. Ew zalima hêşyar û mest. Zalima ku ji min re ti rehmên min nakin. Hingî ez pê ve şewitî me, hingî dibin min şewitîne. Hingî ez pê ve mubtela me, hingî bi min xwe ve girê dibin. Yanî mana zalim e, yanî bi min ve tu rehma wê li min nîne. Hişyar û mest. Vica halê wê du halê wê hene. Can hiş mana mejî ye. Yar mana dost e. Yanî mejiyê mirov dostê mirov bit, mana mirov aqil e. Mest vêca zittê wê ye. Mest insan ne hişyar be mest e. Du muamela bi min re diket. Carna hişyar e, carna jî mest e. Yani carna hişê wê serî ye, carna jî bêhiş e. Vê nameya Xev dê vi dest. Vê name mektûb e. Name navê mektûb e. Vê nama henê xev bibe, gîzlî bibe bila kes nebîne. Navbeyna me de fitne hene, fesad hene, bila kes nebîne. Vê nameyê wextê te bir hêdê xev bibe cem. Yanî gîzlî bibe, yanî veşartî bibe. Vi dest yanî bide dest. Fî teyha neşrun neba. Bêje erebî ye. Dibêje tey kirin wextê mirov tiştkî holê bike bilîl bike role navê çi navê we tey ye erebî de. Mektubên berê wele çêdikira. Bêje tey û neşr jînas yanî di kelîmê zıttê hev in. Bêje di nava vê mektûbê de, ev mektûba hulê hatî taykirin, hevdu hatî guroverkirin, me hulê kirî wek bilîlê hevdu pêçayî, neşrun neva. Neşra ehwalê min tê de ye. Yanî ka ez çi halî de me, ez çi qeder girêda me, ez çi qeder mubtela me, ez çi qeder aşiq im, ez çi qeder reben û perîşan im, temam tê de nivîsiye. Bêje xebera te jê hebe vê mektûbê derek dîvet û nebî. Bêj ew şirîna sur perî bibêje ey hudhud. Bibêje ew şirîna sur perî yanî perî perî en cin ew ewên spehiyê ji cina jê re tê gotin perî. Sur cazîbe wey Hacı Osman gotî elektrîklenme yani sirra sur heye yani mirov cezb bike. Şirîn şirîn e. Durdaneya durdane mana dur tanesî ne vê durdane ey durdanesî Türküleri welî jî hene durdanesî. Ez müşterî. Ez mişterî me. Yanî ez ez mişteriyê wê durdanê me. Kan ehd û peymana berî kan ehd û kan soza berê dayî min me sozî pevre dabî me gotibî em hevalê hevîn ez aşiqê te me tu meşoqê min î tê cana xwe nîşan min bikî tê cana cem min vebê bêfayde çûn şubhê hema qey ev gotinên berê ev peymana berê ev soza berê Kî ve çû fayde hema welê hewade çû. Yanî ey hudhudê ku tu mektûba min dibî. Ew mehbûba min a wek periya cinan e. Wextê tu rastê hatî. Ji wê durdanê re bibêje ez mişteriyê wê me. Sakin tu mişterî dî negerê. Ez mişterî me. Dîsa jî bibêje ne sozîk da min ew soz eser jê nema. Çun şüphe heba yani bad em bijî yerinde yerler esiyor. Şüphe boyê çu qey qey eserek jê nema. Ev jî qey heta vê deme xwendan. Jê pê feyde çûn inşallah. Em ê va şeş yê mayî jî bixwînîn carek dî. Me divê perî ya dil birî me divê perî ya dil berî lê hê li uslûba berê. Lê kifş bibî te ji pencerê bêy û biçe teşbîhê ba. Dilber mecala na medî, nasîk û nîşana medî, nûnek mixalif tê nedî, hel qelbuha nehwî seba. Neyşekera spîzend û spîdest û zend, zanim mecala na me xwend, Lêvan tebessum kir ji qend, Ma sed keban in fî ruba. Qasid bi meqsûda me hat, Ba mujde û emr û berat, Nîşan hinar in him xelat, Şehzadeya gulgun qeba. Îro mecal lê hat û wext, Dîsa ciwan bû min dirext, Ewla me a dayî ji text, Ma kane berqen xulleba. Selwa rewan, zerrîn wereq, çîçek melê, dînsed neseq, yaqûtuha yehkî şefeq, yehkî uqûden kewkeba. Me divê perî ya dil berî. Ne, bêjim me divê ji vê periya, yanî me hê dewam e. Hê qasid û meqsûd yê ku rê diket û yê ku biçit hê sohbeta we dewam e. Bêjim me divê ji periya dilberî, me ji vê periyê Em çi dixwazîn? Dil biriye. Dil ber ber wê ye. Yanî dil cem min nemaye biriye dane ber xwe. Keyfa xwe ye. Bivê wê pêlê bike, bivê perçiqîne, bivê çi. Dil beriye yanî. Lê hê li uslûba berê. Berî berê du kelîmê wek hev in. Feqet mana we başqa ye. Eş anlamlî ne ema mana başqa ye. Ev jî uslûbeke belaxetê ye. Hê wek uslûba berê. Lê kifş bibî te ji pencerê wek carê berê dihat cem min pencerê de xuya bikir. Hema carkê bêt ber pencerê xuya bikir Ez bibînim wek wek pêşiya niho carna çêdikir li wê uslûbê bê û biçit teşbîhê ba hema carkê bê û biçit vê dê de bêje ew mehbûba ku qelbê min êxistî di bin teserrufa xwe de ew hijêkiriya min a ku ez hijê dikim Min şiûr nemayî, her tiştê min mayî hêviya wê ve. Wek berê, wek zemanê pêşiya niho şaneşîna xwe derkevit, serê xwe li pencerê re hema carkê tinê derêxit, ez bibînim, çavê me pê rohnî bibin. Lê belê wek bayê hema bila bê û biçe, carkê bi xwe yê. Vê de du şarih hene. Zivingî heye. Seyda Mela Ehmedê Zivingî, Miftiyê Qamişlo ev şerha wî ye. Mela Ebdulselamê Cizîrî jî heye ji berî wî şerh kiriye. Her du ne wek hev dibêjin. Zivingî dibêje bila hema wek berê bê xwe nîşan min bike lê bila zû biçe. Wek bayê biçe hesîd û nebaş hene yê xirabiyê bixwazin hene diqene me nebînin ti fesadiyê navbeyna me de neke bila bê biçin. Mela Ebselam dibêje bijin ne. Bijin bila ne wek bayê bê tu biçe. Bila piçikê bisekine. Bila piçikê bisekine em bibînîn ew qa me bê yekî ew qa meşoqê em aşiqê wê ne ew qa em dilxwazê wê ne ew qa me em pay dikevîn. Xêra xwe selam alê bike bila piçikokê di pencerê de bisekine em bibînî çavê me pê rehnî bibe em malê xweşikê jê bibînî tamkê jê bibînî ev her du şarê hene herê di vê nuqtê de ne wek hev difikirin. Vêca heçku piçikî vêca Suîda wî lê biziviret. Seyda wele heqeten konfusyon kê çêdike dibêje dilber mecala name dî. Dilbera min, meşûqa min ya ku ez gelek hijê dikim wextê name dî, wextê mektûb mecal zeman. Yani zemanê ku mektûba min dî nasî, nas kir, mektûba min nas kir. Imza min nas kir, işaretê min nas kir. Ku nîşana me dî, wextê nîşanekî min tê de hebî. Ji imza min, ji xetê min, ji qehra min, ji daxwaza min, ji xwînê hêstirê xwîna çavê min fêm kir zanî ez im. Mektûb nas kir. Nûnek muxalif tê nedî. Nûn herfa nûnê ye, gaya vê dê jî hindik e. Yanî yek nuqtek di mektûbê de hatî nivîsandin, muxalifê halê min tê de nebî. Yanî qehra min, kula min, vîna min, arzuhalê min, her tiştê min di wê mektûbê de bî. Mektûb ez bîm, ez mektûb bîm. Ew derece mektûbê ehwalê min ber çavat danî. Gelo hel qelbuha nehwî seba, gelo ma piştî vê qasê ev mektûba min jî, ev halê min jî mimkin e ku piçkî hema qelbê wê jî meyl biket bal min ve hema hema piçkî bêje Xwedê ev jî guneh e, ev qab min ve mibtela ye, hema zêrî piçkê fehkime, hema piçkûkê qelbê wê jî nimideyê û no. Neyşekera spîzendûdest ney ey ew bilîr ne ney qamişe çedibin çîqa çedibin îca çîqin hene şeker qamişî dibêjine yanî Mehbûba xwe wek wê bêje yanî şeker qamişî bejna wê jî zirav e û şirîn e jî eynê zaman de yanî ne hema wele qamişî vala ye. Spî zend û dest, zend û destê wê jî spî ne. Yanî bejna wê wek wê qamîşa ney ya şekerê ye, ew bi xwe jî spî û zend û destê wê jî spî ne. Zanim mecala name xwend. Ez dizanim wextê ku name xwend, name ve sê çar ca dibûre, wextê mektûba min xwend, ev mektûb xwend. Lêvan tebessum kir, lêvê wê kenî. Wextê mektûbê dixwîne, şker de dixwîne, ses bêdeng dixwîne. Wextê dixwîne dibêje lêvê wê tebessum kir. Wele piçkûkê beşişî. Beşişî manî me heçku keyfa wê ji naveroka mektûbê re hat. Beşişî feqet ne hemû alê sıradan beşişandin, ji qend wek şeker beşişandina wê jî tebessuma wê jî wek şekerê bî. Maset wextê veca xwend çû hat. Yani ew mehbûb ca çû hat, çû hat wele Hingî keyfa wê hat. Yani keyfa wê ji mektûbê re hat, naverga mektûbê re hat. Bêjim ma set yanî çû hat. Kebanin wek dara banê darke, navê darkê ye. Wek wê darê darek fîrûba. Ew dar ser erdik bilind, ser girikê, ser milikê bi. Wextê dar ser milkê bi. Perdek li ber nebe, teht û xanî li ber nebin, erdê bilind ba bê wê darê bitûyîne. Ne ew dar perde jê re nînin ya. Dewamî diçit û tê. Bijî wica mehbûba min jî wextê ew mektûb xwend beşişî keyfa wê hat, çû hat, çû hat wek wê darê lê hat. Teşbîha wê bi wê darê ve dike. Ew qe keyfa wê hat vê ca. Man me hêdî hêdî ber xêrê diçin jê re. Neyse qasidê me zivirî. Qasid bi meqsûda me hat. Qasid bi meqsûda me hat. Qasid hudhud zivirî hat, meqseda me pêk hat. Yanî meqsûda me ka me çi diviya, ew mizgînî ji me re anî. Nîşanên qebûlkirina daxwazên min jî hinartin yanî rêkirin, hem jî xelat pê ve rêkirin. Yanî sadece ne selam tine, ne nîşan tine, welhasil wek qebûlik baş qebûl kiribe. Şehzadeya Gulgûn Qeba. Ew şehzade, şehzade yanî me zarokên padîşaha jê re tê gotin şehzade. Meqsed ji vê dê ev keça ya padîşaha wê şehzadeya ku Gulgûn Qeba. Gul soratiye mana sor e, qebayê wê sor e. Wê şehzadeyê wê şehzadeya ku qebayê wê sor e, ebayê xwe dike sor e. Qasidê min şûnde zivirand, wê hec ku daxwazê min qebîl biket, hinek daxwazê min qebîl kir, müjde da min, mizgînî da min û hinek nîşanê qebûlkirinê jî digel hinek xelat jî pê re ji min re rêkirin, keyfa wî hat min, anî me dibêje keyfa min hat. Îro mecal lê hat û wext. Îro mecal lê hat û wext, dîsa ciwan bû min dirext, Ewla miadayî ji text ma kane berqen xulleba. Îro, îro yanî bugün, ev roke. Mecal lê hat û wext, firseta min hat. Firseta min hat, wextê firsetê ez bibînim ew wext ser min de hat. Çi re? Meqseda min pêk hat. Mehbûba min hinek tiştê xweş min re rêkirin. Dîsa ciwan bû min dirext. Dirext farisî ye, navê dara ye. Dara dilê min ciwan bî, hişîn bî ve. Ew dara dilê min hişk bibî, dîsa ji nû ve ciwan bî wextê me hat çimkî firset ser me de hat. Ew lame a dayî ji text. Lame navê brîşk e. Rehnaya brîskê hûn li çi dibînin navê vê ye. Text wê hec ku textê Belqîsa textê mehbûba xwe jî wek bilind qebîl dike wek asîmana. Ya dibêje ew lame ew mizgîniya ku rêkî ji min re jî wek vê lameyê bî wek vê brîskê bî. Ma kane berqen xuleba. Ne brîskê welê Brîskî welê baran bixware ne ne cana ewr çêdibe bi xur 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 tişt nayê. Yani ne ewrekî welê ne brîskî welê bî pê hema tu tu neket. Ev wê bike miheqeq mizgîniya wê dayê min ew işareta dayê min ew lami'a jê çûyî wê îşillah tişkê ji min re bike yani ji xwe re welê daxwazkê çêdikit. Yani yalancı bir bulut değil bu. Yalancı bir şimşek çakmadı. Muhakkak benim dileğim yerine geldi, daxwazê min bi cih tê. Ev ewrê he ne ewrê virran e. Ev işareta dayî min ne işaretî werê neyê qebûlkirinê. Dilê xwe jî xweş dikit. Dilê xwe jî xweş dikit. Nihayet dewam dikit. Selwa rewan zerrîn wereq. Çîçek melê dînsed neseq, Yaqûtuha yehkî şefeq, yehkî uqûden kewkeba. Selwa navê dara Selwa ye. Selwî boylum ne Selwa dara bilind e. Rewan Bizim yola revan oldu yani yola girdi. Ne? Bizim yola gitti. Rewan Selwa rewan beca Selwa ku rê ve biçit. Hani me hulê çi hulê çi bolê de hulê çi hulê çi Selwa rewan. Zerrîn wereq wereqê wê jî wek zêrî zer Pelê wê jî zer. Yanî hem dar bi xwe bilind e wek selwayê, hem jî cihê xwe de naçe gere. Hêdî hêdî mes dibe çit û tê. Hem jî belgên wê wek zêr zer in, spehî ne. Çîçek melê dîn sed neseq. Me dî ku çîçek ji wê darê vebîne, Lê belê sed çeşît. Neseq çeşît in. Yanî teqlîd teqlîd çîçek. Vê dê melê yanî me şair hemî navê xwe paşiyê de tînin. Mela jî vê dê melê aniye. Ev melê dibe ku bibêjin me çîçek dîtin yanî em bîs üçüncü tekîl şexis. An nexwe Melê behsa xwe dikir. Bêjim min dît ku ew selwa min a zerîn wereq hat û çû, hat û çû, min dît sed texlît û çeşîtê çîçeka min lê dîtin. Mimkin e behsa xwe jî bike, mimkin e behsa me jî bike. Yanî me lê dît an nexwe me lê dît. Eger bêje me lê dît behsa xwe dike, eger bêje me lê dît mana me lê dît. Her du jî mimkin e. Vêca di nav wa çîçeka de yaqûtuha yekî şefeq. Yaqûtik vêca di nêva çîçeka de heye. Wek şefeqa roj wextê dernakeve, şefeq tê re derdikeve. Eyn wek wê şefeqê sor e. Yanî veya xwe di roj biçe ava te dî dîsa şefeq heye. Di nêv wasa çîçeka de vêca çîçekekî jî yaqût e wek yekî şefeq eyn wek şefeqê wele reng jê çi sor e. Dinya hemî dibîne ne hema ey dibîne. Yehqî uqûdan kewkeba. Wek heçku ristka stêrka tu bidî hev. Uquda kewkeb, kewkeb stêrik in. Uqud eqd in. Navê çi ye? Ew ristik in. Yani yehkî mana benzemiş dibe. Yani wek, wek yani heç ku welê ye dibêje ew mehbûba min a ku wek dara selwayê ye. Ew dara ku pelê wê zer wek zer zêrîn e. Ewa bejna wê bilind. Me dît ku sed texlîtên çîçeka wê di nêv wê darê de ne. Di nêva wa çîçeka de vêca yaqûtik heye, ew yaqût jî sor e. Û wek stêrkên ezmana wek tu vêca stêrka bikî zincîra stê pîreka bikî eqd ristêk bi wî şeklî ew derece wesif jê nayê vedan. Seyda nîhayet holê vê meseleyê xweş dike. Em dixwazim carek dî jî hema welê bibêjîn û derbas bibîn diqene heger heval wê de guhdarî bikin. Da û carek dî guhê me bi elimitê. Çîn çîn kirin zilfên siyah, kes etlesa dîba qeba, êdî nîşan nabin xuya, têkil kirin lazim seba. Min dî seba dayê seher, ma darê bedrê kir du ker, Qews û qezeh jê hate der, dîsa bi zilfan re teva. Îro ji mel bedra temam, em ber feşan bin sed selam, ey hudhudê şêrîn kelam, ehlen we sehlen merheba. Min dilberek wek dur heye, mehbûbê şîrîn sir heye, husn û cemalek pir heye, belqî sifet mesken seba. Şox û şepala meyperest, ew zalima hişyar û mest, vê nameyê xevdê videst, fî teyyiha neşrun neba. Bêj ew şirîna surperî, durdaneya ez mişterî, kan ehd û peymana berî, bê fayde çûn şubhê hema. Me divê perî ya dilberî, dil. Lê hê li uslûba berê lê kif bibî te ji pencerê bêy û biçit teşbîhê ba. Dilber mecala namedî, nasîk û nîşana medî, nûnek muxalif tê nedî, hel qelbuha yehkî seba. Neyşekkera spî Neyşekkera spî dest û zend, zanim mecala name xwend, lêvan tebessum kir ji qend, ma sed kebanin fî ruba. Qasid bi meqsûda me hat, ba mujde û emr û berat, Nîşan hinarin hem xelat, şehzadeya gulgûn qeba. Îro mecal lê hat û wext, dîsa ciwan bû min dirext, ewla me adayî ji text, ma kane berqen xulleba. Selwa rewan zerrîn wereq, çîçek melê dîn sed neseq, yaqûtuha yehkî şefeq, yehkî uqûden kewkeba. Sed rehma Xwedê li ser rihê Melayê Cezîrî be û hîn jî bi xêr hatin û heta carekî em bigihin hevdu bimînin bi xêr û xweşiyê de înşallah.